Keşke ben. İnsanaki baş bû, insanekî Gelha İmraliyê Sayın Abdullah Öcalan hemî heval û hevalbendê wî nê ku girtîne qehreman Mizgîn, şehîd Mizgîn, heval û hevalbendê wan ev yê roja pîroz serî de wan textîr dike ku qîzekî Kurdan ra îro vî berxwedana hanê bike ku rabe canê ciwan te te berê sîlhê xwe nêxte destê xayînan, belkî ji bo hevalê xwe gota zerar dibînin, belkî ji bo gelê ku kar li kî çûye ew gel zerar dibîne ji ber wî qasê ku ewî canê ciwan da ber wî gulê ku şehîd ket. Em bejna xwe berda ditewînîn hemî şehîdê azadiyê, hemî gelê ku îro vî xîreta han da rabîne bi canê ciwan bedel dane ev dayikê hanê ku qehreman ber pîsîrê xwe ku ev van mezin kirine çûne şoreşê zilm, zorî, dawa zimanê xwe, dawa welatê xwe danê ku şehîd ketine ez hemiyan vî roja hanê ji teref Rabbê alemê de ji wan re rehmetê dixwazim. Em ji bo wan fatihekî bixwînîn. Ez dîsa bejna xwe ser qehreman Mizgîn, heval û hevalbendê wan wan şehîdî ku îro ta da razaye. Xêra vî fatihan ew rihê Muhammed Mustafa Pêxember Allahümme salli ala Muhammed re be. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.